Nûnerê MSD li Şamê Ebdulwehab Xelîl ji Şamê bi xwe mêvanê min e. Silav bo te kekê Ebdulwehab. Keke Ebdulwehab nuha yanî rewşekê rû daye. Duhî kekê Mezlûm Ebdî destnîşan kir ku Rêkeftin di navbeyna aliyan de hatiye kirin. Heta hin agahdarî jî hebûn ku Mezlûm Ebdê van rojan dê werê Şamê li gel Ehmed Şerh dê rêkeftinê yanî cîbicîkirina wêna biaxefin. Nuha jî Wezareta Derve ya Sûriye dibêje tu rêkeftin nîne. Tu dikarê vê rewşê ji me re zelal bike kekê Ebdulwehab? Rêkeftin heye yan rêkeftin nîne? Belê, ji xwe destpêkê ji roja yekem de ev rêkeftin yanî wek qesede û pêveberiya xweser bi rengekî cidî ser kar dikir. Ji ber ême me didît yanî ev rêkeftin gerek bi cî were ji bo aşîtiya Sûrî, ji bo aramiya Sûrî, ji bo Sûrî derbas be merhelakê nû ve em tim bi cidî û tim bi israr me tim tekez dikir ke ev îtîfaqî ew peyman cî hare. Bi rastî ez bawer im ew civîna dawî a ku em bêjin kesên ji nav Qesedê hatin Şamê danûsandin kirin. Di wê demê de ez bawer im yanî tiştekî erênî çêbû ser mesela demcê û Emerîkî jî hazir bûn. Ser vî esasî wek Qesede kîtabek rê kir diriya Tehaluf re da Şamê. Şamê jî ez bawer im wa jî reda wê Tehal kitêbê kir. Yanî wa jî aliya xwenî demcê rê kirin ji Bakur Rojhilatê Sûrî re û ez bawer im dîsa red hatiye. Hasil em karin bêjin yanî tiştekî erênî heye. Li gor tesrîhatên ki qesede dide xuyakirin. Tiştekî erênî heye gerek nêzîk ne dûr. Meselê di nebcî eskerî gerek gavin baş bên avêtin berî dawiya salê. Lê ez bawer im xalin din hene. Mesela beşên siyasî çawa ev emeliya siyasiyê bi cî hare ez bawer im ev gelek nîqaş jê li vê. Mesela demca rêveberiya xweser, mesela demca rêveberiya Em bêjin ew saziyên îdarî yan medenî yan aborî ew gelek nîqaşat jê dibin. Lê tiştê ke her du teref giyan wê qenaetê gerek ana demcek eskerî bê avakirin. Ji ber her kes dizanî yanî xeteriya ser xaka Sûriyê rojane zêde dibe, meselên DAIŞ rojane zêde dibin û ez bawer im Emerîkî jî di vî alî de dixwazin tekîdekê û demekê û teşcîekê ji her du terefan dikin ke her du teref karibin alîkê ji demca eskerî bibînin Berî dekevin sala nû dê ji bo sala nû bibe sala diktin bi rast. Belê. Keke Keke Ebdulwehab dixwazim bizanibim yanî navxweyî li Sûriye navxweyî li Sûriye hin alî hene ku li dijî rêkeftinê di navbeyna Şam û Hesede de bin? Bi rastî ana tu vê yanî ser asta raya giştî yanî wek raya giştî yanî va em Şamê dibînin her kes dixwaze ev îtîfaqî bi cî were. Her kes dibêje êdî bes e em nima dixwazin kuştin di nava Sûriya de çêbibe. Êdî dibêjin bes e êdî em dixwazin welatekî ava bikin. Yanî rayek giştî heye demek ji vê îtîfaqiyê heye. Ana em bêjin di nav hikûmetê de bi rastî yanî her kes dizane car carna bûyerin tên qewimandin Eşrefiye û Şêx Meqsûd. Grûpên çekdar girêdayên hêzên dewletî yan îqlîmî bi rastî ewana pir tesîrê dikin. Ji bo vêna jî pir texîr carina jê dikeve vê peymanê. Yanî em bêjin bûyera îro li Humsê hat çêkirin. Ez bawer im ew jî dihêle ew sîqet di navbera milet û hikûmetê de kêm bibe. Ji bo ev jî esbab in dihêlin ev îtîfaqî texîr bibe. Lakîn bi raya giştî bi şiklekî am her kes dixwaze ev îtîfaqî bi cî were bi rengekî aştî rast. Yanî her wekî te destnîşan kirî kekê Ebdulwehab ji xwe min dixwest ez wê yekê bizanibim yanî hîn aliyên çekdar ku çawa ji te re bêjim ji derveyî îradeya desthilata Şamê ew bi xwe hin çalakiyan dikin ku HSD û Şam di demekî nêzîk de nêzîkî hevdû bibin ji ber ku Beşdariya HSD dikarê li gora behweriya wan dikarê bandoreke negatîf li wan bi xwe bike. Di vê derbarê de ger dîtina te berferehtir bigirim. Em bêjin bûyera dawî ya Leşrefiyê û Şêx Meqsûd ew grûpên çekdar girêdayî Hemzat û Emşat em bi rengekî eşkere dibêjin. Bi rastî evana ew bûn sedem, ew bûn sebeb gi çend kesên sivîl jî jiyana xwe ji dest dan. Yanî ji bo wilo em dibînin ev grûpa din girêdayîn meselen dewletên îqlîmî wek Tirkî bêtir tesîra wa heye dixwazin texîrek bike. Ya din jî ber em dûr nebînin yanî Tirkî tesîra wîna pir heye di vê peymanê de. Tirkî heger bixwaze kar rolekê baş bilîze. Lê mixabin ji roja yekem dige ev peyman bi cî hatiye dan û sandin her ku tên çêkirin her gi ava dibin gavin baş tê navê dibin Em dibînin erqele çêdibe. Ew erqelehan jî Tirkî dixwaze ev peyman li gor ecindatên dewleta Tirkî bi cî were. Yanî ev tiştekî gerek em bên vê qenaetê. Lê ez bawer im îro ro yanî em dibêjin peymana dehê Adarê yan îtîfaqîya dehê Adarê. Gerek bercewendiyê miletê Sûrî ser masê bin. Em dûrî bercewend û ecindatên duwelên iqlîmî ê ku tedexul dikin di Sûrî de. Ê ku em bêjin ezmatên xwe nî daxilî tînin Sûrî de. Ji bo vê na yanî ana wek dewleta Tirkiyê bi rastî yanî heta hatina wan ji Şamê tesîra wê na hebû. Me dî roja hatin Şamê me dî çawa bû Eşrefî û Şêx Meqsûd. Ev delîlekî wadih e û Tirkiye rolekê kari tesîra wê na kari selbî jî hebe kari îcabî jî hebe. Em bi hêvî ne dema vê de ku Tirkiye yanî em bêjin dewletek hêz e, dewletek ser sînorê Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevayî ye, em karibin yanî em bi hêvî ne ku Tirkiye dewrekî baş bilîzin vê peymanê de lê ne li gor ecindat û em bêjin Tirka gor ecindatê miletê Sûrî piştî. Kekê Abdulwahab nuha li gor agahdariyên me wekî Kurdistan 24 yanî piştgiriyekî berfereh ji bo cîbicîkirina rêkeftina dihê Adarê heye. Amerîka, Fransa, Brîtanya, welatên Yekîtiya Ewropa yanî hin welatên ku destwerdanê ji bo cîbicînekirina rêkeftina dihê Adarê jî ê ku rolekî negatîf dilîzin hene. Belê bi rastî yanî em bêjin ana peymana dehê Adarê ne peymanek girêdayî miletê Sûrî tenê ye. Em bêjin bûye peymanek îqlîmî, peymanek duwelî, her kes ser kar dike, her kes ser dixebite. Îro ro em bêjin tehaluf di herêmê de yê dixwaze peymanek bê avakirin bi heyso nû emn û îstiqrarek hebe di herêmê de ji bo DAIŞ dîsê bi cî neyê. Ji bo meselen em bêjin mexawifên Îsraîlî dîsî yanî ew metirsiyên ku Îsraîl dide xuyakirin îro gerek Emêrka jê biparêze. Yanî Emêrka jî dixwaze rengekî bibîne Van tişa tev bîne sahê. A din mesela sîdamek navbera Tirka û Îsraîlê de yanî ev jî bi rastî ev jî tesîra wêna gelekî vê peymanê heye. Esbabên daxilî gelekî hene. Em bêjin bûyerên Sahê çêbûn, bûyerên Swêda çêbûn. Rojane em dibînin çi bûyer tên yanî tên qewimandin li Sûrî de evana tev tesîra wana li li cîkirina vê peymanê heye. A din jî ev em bêjin ev xîtaba reş a ku tê bikarkirin Yanî mixabin yanî kesin hene xwe dibînin cê qerarê ne. Îro di hikûmeta veguhêz de em dibînin bê çawa xîtabek kerahiye yan xîtabek reş wa derdikeve. Bi rastî evana tev tesîre dikin ger peyman cî were. Lê ez bawer im yanî ti em bêjin ti rê tune li pêşiya Sûriya ji bêvî peymana dehê Adarê. Peymana dehê Adarê wê bibe gava yekem ku miletê Sûrî karibe bigihê felen dewletekî kare saziyên xwe ava bike ji nû ve. Ji ber her kes dizanî yanî îro rewşa Sûrî gem tê jiyan dikin rewşek pir alozî tê de ji milê iqtîsadî, ji milê aborî, ji milê rêveberiyê, ji milê saziya. Yanî heger ev peymana de ya darê cî nerê ez bawer im wê xeterî li ser herêmê tevayî hebe ne bes ser herêma Sûrî tenê heta Tirkiye heta Iraqê heta em bêjin Libnanê. Fe ji bo vê na em dibêjin heger peymana dehê ya Adarê gerek em wek miletê Sûrî em tu piştgiriya wê jêr bikin û ne lo tenê gerek em karibin çawa ecindatê xwenî Sûrî ê taybet ê ku girêdayî miletê Sûrî em ser masê ser masakê em karibin dan û sandinê em bikin. Yanî bi rastî peymana dehê Adarê ne bes demcî eskerî ye yanî îro bendin din bendên siyasî hene. Heta roja îro hikûmeta veguhêz tu bendên ji wan siyasî bi cî naniye. Mafên Kurda heta ana di destûrekê de nehatî bicîkirin. Îlana destûrî mafê Kurda nexistê. A din em bêjin pêkhatiyê miletê Sûrî piştî karibin muşarekakê bikin di emeliya siyasî de heta ana em nedît. Yanî heta ew mutemerê hîwarê bê çawa bû. Girêdayê rengekî tenê bû, şiklekî tenê bû. A din em bêjin ew xîtab li kerahî ya ku tehrîm dibe. Bi rastî em rojane em dibînin bê çawa ev xîtab rojane bêtir zêde dibe, bilind dibe di Sûrî bi giştî de. Kekê, kekê, kekê Ebdulwahab, metirsiya rûbirûbûnekê heye di navbeyna Şamê û Hesede de, êrîş li hemberê êrîş li hemberê yekîneyên Hesede werne kirin. Heta wekî ku li Helebê hate kirin herî dawî. Yanî metirsiya rûbirûbûnê heye ger pêngav neyên avêtin heta dawiya salê. Belê bi rastî yanî ana ji xwe peymana Dehê Adarê mudeta wê ne ne heta dawiya salê ye. Her du terefa gotî em ê hewl bidin gi em bi dawî bikin. Lê ez bawer im yanî li gor ana xwendina me jêr ez bawer im demek din jêr divê. Lê ez karim ez vê nabêjim yanî xeteriya gi êrîşek çêbe bi ser herêma Bakur Rojhilatê Sûrî Ew xeterî tune bi rastî. Dibe carna jî ew fesalên neh ê ku hetana neketibin kontrola cêşa Sûrî de yan artêşa Sûrî de karibin car carna em bêjin wek mesela bûyerên çêbû li Eşrefî û Şêx Meqsûd dixwazin dextekê bikin, dextek siyasî dixwazin bikin di riya van grûpa re. Lê ez bawer nakim heger şerekî berfireh çêbibe ji ber her kes dizanî yanî. Îro rewşa eskerî û çekdarî ti carî nikare çareseriyê bîne ji miletê Sûrî re. Her du teref giyan wê qenaetê û ew kesên em bêjin tehalûfa duwelî ya ku di herêmê dijî ew jî xweş bêna nas dike ew jî giyayî vê qenaetê. Gerek emn û îstiqrarek çêbibe di riya diyalogê. Kekê Abdulwahab nuha te bi xwe jî kerem kir yanî gelek xalên xalên rêkeftina dihê Adarê de mesela tê diyar kirin ku rêve rêvebirî li Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî bi taybet hêzên ku heyî bikaribin bi rêvebirina xwe bibin. Ez ji te re bêjim bi hev û dû re xalên sînorî bi rêve bibin. Yanî di wan xalên dihê Adarê de heye lê di dawî daxuyaniye Wezareta Derve ya Sûriyê de gelek bi tundî li dijî nenavendîbûnê tê axaftin. Yanî metirsî çi ye li Şamê ku Kurd bikaribin li ser xaka xwe, erda xwe bikaribin rêvebirina xwe bibin? Ev daxwaz daxwaza Eleviyan e, ev daxwaz daxwaza Durziyan e, ev daxwaz daxwaza Xirîstiyana ye. Lê ji alî Şamê ve gelek bi tundî li hemberî vê yekê tê rawestandin. Gelo ev gotina Şamê ye yan jî hin alî vê gotinê bi Şamê didine gotin Kekê Ebdulwehab? Belê rast e. Yanî ana li gor daxuyanê em bêjin ge em bêjin ji serokên Sûrî ê demekî Ehmed Şereh tê xuyakirin dibêje ti ti pirsgirêk tune heger em nîqaşa lamerkeziyetê bike rengê lamerkeziyetê çawa karibe baş be ji bo miletê Sûrî bi taybet em xisûsîke bidin nenavendiya Sûrî yanî vêna dibêje dibê wa qanûna 107 heye em karin berfire bikin em karin nîqaşê bikin lê ez bawer im yanî ev kesên din ev ê ku van tişta yan van tesrîha dibêjin Ji xwe wana em zanin girêdanê wana bi kê re girêdayî ne û em zanin bê çima van tesrîha dikin. Ji bo mesela dextê yanî do em bêjin meselen do em bêjin General Mezlûm Ebdê do daxuyanî da got gerek dema bê em nêzî hev bibin, gerek em demceke eskerî bikin. Me dî îro bê çawa tesrîhen red dikin. Ev delîlek wadih e no kesin hene naxwazin Partî cî were. Lê ez bawer im yanî tiştê resmî ji hikûmeta ki hatî nîqaşkirin, heta danûstandina de, heta nîqaşa lamerkeziyê hatî kirin. Rengê wê çawa bibe, heta em bêjin hikûmeta Şamê got wek rêveberiya xweser, wek qesede got em karin serdana Humsê, Helebê, muhafizê wan bikin yan em dibêjin qaymeqamê wan bikin, danûstandinê bi wan bikin bê çawa rengê van Muhafaza bi cî tê, em çawa karin rengekî bibînin ji bo birêvekirinê. Yanî bi rastî ti tehefuza wilo zêde tune wek destpêkê. Lê kesin hene êdî tim dixwazin van tişta red bikin. A herî muhim nîqaşata la merkeziyê hatî kirin. Em dixwazin bigihên rengekî munasib. Lê tiştekî herî kevî bala mero dikişîne, carcarna jê kesin hene nêzî hikûmetê dibêjin wa em bêjin nenavendiya ya federaliya Iraqê Em divê heta na bi ser neketiye. Qîmê Kurdistana heta na ti gav navêtiye. Lê ez bawer im em bêjin yanî Herêma Kurdistanê em bê çawa pêş ketiye. Herêma Kurdistanê çawa karîbû ji xwe cêşekî ava bike, emn îstiqrarekî ava bike. Em bêjin çawa karîbû rojane emeliya siyasî rojane tê de pêş keve. Lê ez bawer im yanî tim va mîsala tînin. Ew jî dibêjin dibê wen wek dixwazin Rengekî mîkanîzmakê jêr bibîne, mîkanîzmakê yan tiştekî taybet girêdayî Kurda be. Em ji war dibêjin rewşa rast e. Tecriba Iraqê, tecriba pir baş bû, Herêma Kurdistana Iraqê tecriba pir mumtaz bû, pir gelekî baş e. Lakin em di Sûrî de belkî mesailên me îxtîlaf dibin, xisûsî keyê îxtîlaf dibe. Lê nayê wê maneyê eno nenavendî ne hel e. Nayê wê maneyê eno nenavendî wê karibe xerabê ya demarekê Sûrî. Belê, spasiya te dikim Kekê Ebdulwehab Xelîl, nûnerê MSD ji Şamê li gel me bû.